Em îro li dibistanek ji dibistanên bajarê Hesekê ne ku ev dibistan bi ketina rejîma Behsê re Desteya Perwerdeya Rêveberiya Xweser derbasî wê bibû lê dibistan wêrankirî bû. Wek hûn dinerin dîmenekî ciwan e ku ev dibistan di navbera Desteya Perwerdê û UNICEFê de ku ev dibistan hatiye nûkirin niha jî dîmenên vekirina vê dibistanê ji aliyê rêveberiya dibistanê her wiha Xwendekarên ku di vê dera perwerdeya xwe dibin, dibistan bi du zimana ye, zimanê kurdî dide, her wiha zimanê erebî jî li kêleka wê dide. Niha jî em ê ji rêveberiya dibistanê bizanibin. Ez rêveberiya dibistana Zuhdî Kerîm Henna me. Destpêka em derbas bûn dibistanê, dibistana me pir xerab bû. Ji bo vî hawî em alîkar bûn, ew wan alîkariya me kir. UNICEF. UNICEF û Rêveberiya Xweser yanî teqrîben ev sal û teqrîben giyan salekê dibistana me re mimandin, dibistana me xweş kirin ji bo xatirê van şagirtana. Îca 20 rojî mane bes ji bo kêfa şagirtê me bên me wan derbas kir dibistanê. Ka em binerin bê li vir xwendekar ew çi dibêjin, tu çawa ye? Baş. Refê çenda ye? Hesiya. Tu kêfxweş e bi vê nûkirina vê dibistanê? Tu çi ji me re bêjî? Em vê dibistanê pir pir kêf in nû vebû. Pir xweş e. Û Hûn bi çi zimanî dixwînin? Kurdî û erebî. Niha li vir bi zimanê kurdî û erebî ye. Belê. Ka em li vir jî bivin tu çawa yî? Baş. Tu kêfxweş î? Tu refê çenda yî? Ez ji Êsiyam. Baş, baş. Û tê? Êsiya. Tu Êsiya ye? Baş. Serkeftin ji bo we. Belê bînerên hêja ev hejmarek ji xwendekar û rêveberiya vê dibistanê ne her wiha mamosteyê wê ne ku bi rastî bi vekirina vê dibistanê dibe ku dinya baran be hejmara wan kêm bû lê pir kêfxweş in ku dibistanek wêrankirî bû ji nû ve hatiye serrastkirin ji aliyê Desteya Perwerdeya Rêveberiya Xweser û UNICEF ve.